Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we li hev bîne, huzûrê têke mala we, sihetê têke canê we. Bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretî Resûlullah aleyhîsselatu wesselam. Gelî temaşevana di zemanê Hezretî Resûlullah aleyhîsselatu wesselam da rokî Ebazer û Bîlal-i Hebeşî di ara wan de minaqeşekî çêdibe xeber didin. Ew dibê wiha ye, ew dibê wiha ye, parî mesele dirêj dibe, Ebazer xwe aj dike dibê here ji wê dalo tu kî reşê reşê reş, tu însankî reş î, tu kurê pîreka reş î dibê. Ez merivekî spî me, tu reş î. Ku wiha dibêje Hezretî Bîlal pir dilî wî dişewite ji wê derê radibe. Ji wê derê radibe tê diçe ba Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam dibe ya Resulullah dibe îro min û Ebazer me awa awa xeber da û Ebazer ji min re got kî tu kurê pîreka reş î tu reş î ez spî me tu reş î tu bi çi zanî ka? Ku wiha dibê Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam gazî Ebazer dike dibê Ebazer bira were vê derê. Ebazer tê mescidê ba Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam rûdinê Hezretî Resulullah dibê ya Ebazer dibê hê edinêrin bi te re elametê cehaletê hene. Hinek tişt gere bi cehaletê bimînin, li wir bimînin. Ku meriv Misliman bû qediya hîndî tiştê berê. Tu kî yî ku tu xwe ji Bîlal mestir dibînî yanî? Xwedê wî reş çêkiriye, Xwedê te spî çêkiriye. Bi teqwa însan ji hev mestir in. Tu bi ti awakî jî nagijî Bîlal. Ez çûm asîmana, Xwedayê Teala dibê ew kê nîşanî min da, wate ez çûm Mî'racê, cennetê nîşanî min da, teperepa piyê Bîlal li cennetê dihat. Tu ji însankê wiha re dibê tu reş î. Ku bi reşî bûna Xwedayê Teala Bîlal nedibir cennetê berê însan anî. Ku wiha dibê Ebazer pir ber xwe dikeve. Pir kî pir ber xwe dikeve. Ebazer bi madekî ewk radibe, bi fedîkirin radibe, ji mescîdê radibe. Dibe êvar, nîvê şevê Ebazer diçe ber derê Bîlal xwe dirêj dike. Û li wir dimîne. Dibe ew Bîlal serê şevê xirab here li mêja sibê wî ji bo azan bide. Gava Bîlal, Hezretî Bîlal derî vediket nere Ebazer wa li ber derî dirêjkiriye. Dibe ya Ebazer tu li vir çi dikî? Dibe hetanî ku tu bûyî piyê xwe yê reş pêl vî riyê min ê spî nekî ez ji vir xwe nadim malî dibe. Ancax bi vî awayî dibe ez xwe bidim efûkirinê bi vî awayî ancax. Min do çi xetakî mezin kir min ji te re got tu reş î kurê pîreka reş î. Gerek tu bûyî piyê xwe yê reş tu pê sûretê min ê spî bikî hê ez ê ji vir herim. Ku tu pêlê nekî ez naçim. Azan jî biqede ez naçim. Ancax ez bi vî awayî xwe efû bikim. Ku wiha dibê Hezretî Bîlal berê rûdinê sûretê wî paçî dike dibe vî sûretê ne ê ku ez bi piya pê lêkim. Vî sûretê ê sûretê paçîkirinê ye dibe rabe dibe ya Abazer rabe dibe min te efû kir min heqê xwe li te helal kiriye. Hê Abazer radibe. Bê dilî wê jî dibiget pêlekê werhasil radibe. Îca gelî temaşevana sahabî eva tiştekî wiha bikirina jî hemen xwe didan efûkirinê. Zanibû ku çi kirine. Bi reşbûnê nîne, bi spîbûnê nîne, bi zengînbûnê nîne, bi feqîriyê nîne. Bi teqwa ye. Xweda Teala dibê kî Ya eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne amenû inne xelaqnâkum min zekerin ve unsa ve cealnâkum şuûben ve qebaile lite'arefû inne ekremekum indallahi etqâkum. Xweda Teala dibê min we însan çêkiriye, min we zilam û pîrek çêkiriye, min qebîle qebîle çêkiriye, bigerin, bizewicin, ji hev zêde bibin ema baş bizanbin kî en ê başê we ê teqwa ye. Ne bi feqîriyê, ne bi zengîniyê, ne bi çermê reş û spî ye. Îca meriv bala xwe dide kî îro ji hinek însan dihere lo dibê tu kî lo korê heram. Kerro dibê, seqeto dibê tu çi fehm dikî cehlê derahanê cehlê pîs dibê. Extiyarê dibê hişê wî nemaye dibê nemaye. Em van tişta ji hev re nebêjin. Em van tişta ji hev re nebêjin dilê însanan nehêlin. Ku dilê însan bişkê zû bi zû tamîr nabe ha. Niha tiştekî ku bişkê bi zemqê bi filan û bêvan tamîr dibe. Niha kêrekî li însan keve, emeliyat dibe tê dirûtinê bi sala birîna wî jî hinda dibe ema birîna qelbê şikandî naçe. Îca em weka însana jiyan bikin û me bi însana re jî xeber da ti carî em qelbê însana nehêlin. Şayet carekî ku me qelbê însanekî hişt jî em xwe bavêjinekê bira wî însanî me efû bike. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetî Xweda bin.